Û ji beşdaran re îlahî gotin. Şaredariya Midyadê bi navê çalakiyên Remezanê mîhrîcanan li dar dixe. Di mîhrîcana herî dawî ya li Navenda Çand û Kongreyê de pêşî ji bo zarokan çalakiyên rengîn hebû. Etkinlik bila tişta gösterî. Walla ev gösteriya gov belê diya me ji me re çêkiriye walla zaf xweş e. Em dewame vê jî em dîlemîş dikin înşallah. Zaf xweş e, zaf kêfa me tê, zarok û kêfa wan tê. Zaf tiştkî xweş e ji bo miletê me. Piştî çalakiyên ji bo zarokan koma Tiloyê derket ser dikê. Konsera ku di çarçoveya Mîhrîcanê de piştî nimêja terewîhan dest pê kir, heya derengê şevê dewam kir. Him siyasetmedaran him jî welatiyan eleqeyeke mezin nîşanî Mîhrîcanê da. Hûn zanin heyva Remezanê heyva xêr û bereketê ye. Zarok hemû axlebe li malê ne. Li malê jî însan aciz bin. Tebî piştî fitara ev êlencê ku zaroka re halo çêdikin kêfa zaroka gelekî tê. Di dawiya Mîhrîcanê de xelk ketin milê hev û govend gerandin.